Tîma Berevaniya Sivîl eşkere kir ku ji ber topbaran û bombebarankirina berdewam ji aliyê hêzên rejîma Esed û Rûsyê li ser bajar û bajarokên li gundewarê Idlibê 12 welatiyên sivîl canê xwe ji dest dan, hejmarek kesên din jî birîndar bûn. Her li gorî Berevaniya Sivîl belav kiriye ku çekdarên rejîmê bi pênc topên hawinê gundê Esehen li bakurê bajarokê Qestûn armanc kir di encamê de şeş sivîl hatin kuştin û du kesên din birîndar bûn. Heman jêderê da zanîn jî ku di encama bombebarankirina bajarê Me'aretun Ne'man li gundewarê Idlibê ji aliyê balafirên şerker yên rejîma Esed ve çar sivîl di nav wan de zarok jî hebûn canê xwe ji dest dan li gel birîndarbûna heşt sivîlên din. Serbar kir ku li gundê Cedraya û Ziyadiyê ji ber êrîşên rejîmê li ser deverê du zarok hatin kuştin. Her wiha Berevaniya Sivîl eşkere kir ku bajarê Xan Şêxûn rastî 10 operasyonên esmanî hat. Di encama wê êrîşa tund de heşt sivîl di nav wan de zarok û sê jin jî hebûn, bi giranî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyên meydanî hatin veguhestin û got ku li gundê Mercê Zuhûr jî hejmareke qurbanî ketin. Her li gorî jêdera navborî daye xuyakirin ku li her yek li bajarokê Kefir Sijnê, Iskêk, Ebû Hebbe, Tman'a, Çiyayê Erbeîn, Erînbe, Şêx Mistefa, Kirse'ê û hejmareke bajar û bajarokên din li gundewarê Idlibê bi zêdetirî 36 operasyonên esmanî ve hatin armanckirin di encamê de ziyanên canî û madî mezin rû dan. Ji aliyê xwe ve jî tîma hevrêzkarên bersivdanê di raportekê de amarên dawî yên qurbaniyên êrîşa rejîma Esed û Rûsyê li ser deverên cuda cuda li bakurê Sûriyê eşkere kir û got, Ji destpêka operasyona leşkerî ya rejîmê li ser bakurê Sûriyê û ta niha zêdetirî 912 sivîl di nav wan de 258 zarok jî hebûn canê xwe ji dest dane. Erê li gorî heman raportê ku hejmara kesên ku ji bakurê Sûriyê derbeder bûne ji destpêka pêkanîna operasyona leşkerî ya rejîmê û heta niha gehiştiye 633,118 kes ango 97,404 malbatî.